Roj baş guhdarên Êzgeha Bûyer FM temaşevanên me deriya rûpela me Bûyer Erebî bernameya Gulava Sibehê bi awayekî zindî tê weşandin ji Radyo Bûyer FM û li me guhdar in ji bajarê Qamişloyê û derdora wê yên ku li me guhdar dikin temaşe dikin. Siba we bi xêr û xweşî be. Beşê hevdîtinî ji bernameya Gulava Sibehê wek her çarşem em çîroka Kurdên serkeftî bi re parve dikin. Îro jî behsa dirûnkar Ehmed Elî bikin yê ku ji bajarê Qamişloyê ye ku karê terzîtiyê li bajêr dikir û berê xwe dabû Almanya li wir jî piştî çend korsan di warê kar de Di kompanyayekê de niha ji bo çêkirina berikan de kar dike û kompanî jî kompanyayek almanî navdar e. Zêdetir em ê behsa wî bikin wê li gel me be diriya telîfonê re. Birêz Ehmed siba te bi xêr. Siba te bi xêr serçava. Gelek spas ji bo di vê derfetê. Ji bo guhdar û bînerên Bûyer FM destpêkê bêhtir we nas bikin hûn bi kurtasî xwe bidin naskirin. Belê, navê min Ehmed Elî Remî ye. Ez ji bajarê Qamişlo me. Ez temenê xwe 44 salî me. Min karê terzîtiyê sala 1994 a de li cem mamostekî Ermenî ez fêr bûm. Ez her wiha li kompaniya Benetton ya Îtalî li Şamê jî ez wê de jî min xebat kir. Ez piştî vê şoreşê ez ê bi kurtayî ji te re bêjim, piştî vê şoreşê ez derketim wek me wek herî penaberekî ez derketim bi Almanya de. Li Almanya dawiya sala 2014 destpêka 2015 li wê dê me kursa xwe yê zimanê Almanî me pêk anî. Ez xebitîm korsek dî jî di riya rêxistina Yekîtiya Ewropayê de seraserî Ewropa tevayî wek Alîkarîk dan penabera ji bo fêrbûna ziman, jiyan, kar. Neh meha min korseke jêr dibêjin kar û jiyan li Almanyê wek die Arbeits und Leben in Deutschland jêr dibêjin. Me wê jî wê korsê jî min pêk anî. Derfet ji min re bêtir çêbû ku ez karekî ji xwe re pêk bînim ji ber me ziman xurtir kir. Û ez di riya vê ana ez demê hazir ez di kompaniya berikan ya jê dibêjin tepî şoyne li bajarê Hanoverê ez kar dikim. Karê me yê sicade û berikan jê dibêjin. Baş e. Karê dirûtinê li welat we baş qedandiye. Li rex mamosteyek Ermenî te got tu fêr bû. Hezkirina te ji vî karê hebû, meyla te li ser hebû hetanî te xwest bide destpêkirin? Belê, karê me yê terzîtiyê wek her kes terzîkî zanê cil û bergên zilama yê pîreka me kar dikir. Ez heşt sala cem stekî Ermenî min kar kir. Ez li cem mamoste Mihemed Seîd gelek silav û rêzên min jê re hene li Nerwîcê rûdinê. Ez li cem wî jî ez fêr bûm. Hecî Ebdulwehab li Danîmarkê rûdinê silavên gelek jê re hene. Ev mamosteyên min bûn. Ez li cem wa hîn bû, hînî vê karê bûm. Karekî gelekî xweş e, karekî wilo hunerî tê de heye. Karê cerg û bergan wek her kes zanê karekî hunerî jî ye. Û ez huneriya muzîkê jî min dikir li Qamişlo. Yanî çi tiştê bi huneriyê ve girêdayî be ji min re wek dibê kêşa nazdariyê bû ez pê ve gelekî girêdayî im bi rastî. Baş e. We behsa korsekê kir ew kors di warê kar û jiyan de ye, navê vî rengî ye. Ev ji hêla kîjan saziyê ve li Almanyayê ev kors tê birêvebirin û bêhtir we çi fêr dike? Ev ev jî weke rêxistinek yekîtî li Almanyayê li seraserê Ewropa jêr dibêjin BNV bi kurtbûnî jêr dibêjin. Ev va hanê gelek derfet dan penabera tiva yê ku di di şoreşa Sûriyê de di Iraqê de Yê ku hatin gelek ji war derfetek dan wana. Çawa yek kar îro roj li karê me li welat ne wek kar li Almanya ye. Ji ber vir gelek tişt hene divê mirov pêk bînê. Ez îro wela ez em bêjin ez nikarim bêm kar serê min têşê cem xalê xwe dişixulim, cem apê xwe dişixulim. Tune ye li vir li Almanyayê li vir divêt hemû tişt bi qanûnê wîna pêk bînê. Û tu çawa tu bêjê tu bi. Tu biyê rêvberê xwe re ka xebatê bikê, tu çawa tu bi bi Almana re kontakê bikê, tu çawa bi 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 kesê Alman re kontakê bikê, tu çawa karê xwe xweşikayî pêk bînê, ev hemû me fêrî fêrî vê karî dikirin. Ji me gelek gelek astengiyek li cem cem me hebû no no ez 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 çawa bi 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 vî karê xwe vî xebata xwe xweşkayî pêk bînim. Îca ji me re gelekî pêwîst bû ev karê hanê bi rastî ev kursa hanê me gelek fêdayî jê kir. Neh meh bûn? Neh meh bûn, neh meha ev kursa hanê min pêk anî bi rastî. Baş e. Em bên behsa kompanya ku niha hûn lê kar dikin ya berikan yan ya secada ji bo bêhtir guhdar jî tê bigihîjin. Diriya kê re te beşdarî vê kompaniyê bû, te çawa lê kar kir, destpêkên te li vê kompaniyê em ji wan nas bikin. Ev kompanya hene kompanyek Almana ya famîlye ya famîlyek Almana ye di sala 1970 de hatiye avakirin. Sicade tenê ev berikan tenê diqusandin û difirotin, tenê diqusandin difirotin. Dema ku ez li wir destpêka 2019 de min li wir de min xebat kir. Ez diriya Googlê re de diriya emaila min ji wa re dişand yek ji wî ji wê ji wî karê got me diriya ev korsa neh meha min çêkir tê çawa tê bi kompanya re tê kontakê bikê tê ji xwe re îş bigerêne tê ji xwe re şixulekê bibînê hemû emailên hemû hemû Googlê dîjîtalê tê diriya wa re bigerê. Ez email min ji gelek kompanya re şand ev kompanya hanê ji min derfet dane min. Ez çûm şeş meh wek dibê em bêjin Probezeit heye bi demek tecrîbê heye şeş meh in ez li wê de min kar kir. Di her du hefteyê ewilî de rêvberê giştî cî de ban min kir kêfayî gelekî ji min re hat. Li wir min karê xwe yê terzîtiyê yê cil û bergan re min tevayî wa berikan dikir min çawa em bêjin modelim ji war pêşkêş kirin. Tiştin li cem wana tune bûn min ji xwe re vê îstîsmar kir vê derfeta hanê ez Çawa berikan bi bi astayîkî wilo bi cil û bergan ve min girê da min modelên ji wan re danîn. Firotina wana gelekî xurtbûn tê de çêbû. Tiştekî gelekî gelekî pêwîst bû ji wan re. Cî de piştî şeş meha peymana kar ya daîmî dane min. Sala min tê de qediya cê dest bû min kirin serokê beşa ya terzîtiyê. Di wir de min xebatek gelekî baş kir, min xortin Kurd yê me yî ji Qamişlo hatin cem me, em bêjin xortek hat cem me, ew jî xort oste bû bi rastî. Belê. Belê birêz Ehmed. Xuya deng hatiye birîn, eger hewl bidin careke din têkiliyê li gel bikin. Birêz Ehmed belê hûn dengê me dibihîzin? Birêz Ehmed xweyê hatiye birîn têkiliya me. Eger karibin careke din têkiliyê li gel birêz Ehmed bikin ku ji xwe weke dirûnkar yan jî weke terzî li Almanyayê kar dike di kompanyayekê de wekî anî ziman ji sala 1970 ve ev kompanî navdar e li Almanyayê karê dirûtina berikan dike û belav dike li seranserî Ewropayê ev kompanî wekî anî ser ziman niha jî Weke rêveberên tac yan jî rêveberê berhemdayînê di vê kompanyaya berikan de birêz Ehmed de kar dike. Bawer im niha jî têkiliya me li gel wî careke din têkilî hat. Birêz Ehmed eger hûn karibin axiftina xwe berdewam bikin. Belê, wek min got ez û vî xortê me yê Kurd yê me ji Qamişlo, ez û wî na jî me terzîtiyê me dest bi dest hevdu re xebat kir. Tek jê em çawa me ji xwe re tefkîra me em ji xwe re difikirîn ino em ne hejmarek min dûr de rojek roja di vê kompaniyê dibêjin em bêjin evana ev herdûkê penaber ev herdûkê sûrî cê de di gavekî gelekî kurt e me me gelek tişt ji war pêşkêş kir me gelekî firotina wa bi zêdebûn kir. Sala sala bi dû de sala bi dû de cê de min kirin Rêverê berhemê jî yên dibêjin mudîrê întacê û ew xortê me yê Kurd ew wîna dê min girt bû serokê beş di li cihê cih tirziya û ev karê me me wilo derbas kir. Bi rastî karekî gelekî xweş bû, gelekî pêwîst bû. Îca xortin dî jî Kurd hatin ji ji Rojava, ji Qamişlo, ji Hesekê, ji Dêrikê ew jî hatin cem me em hemû ane bi hevdû re xebat kir. Tu yê yekem e bawer im di warê. Kompaniyên berikan û çêkirina berikan de wekû Kurd kar dikî? Kesên dîtir hene? Kompanya berikan li vir li Almanyayê ez çawa ji we re pêşkêş bikim, kompanya berikan li vir tenê diqusînin, jê dikin û difiroşin. Kompaniyên dî li vir li Almanya, sereserê Almanya wir her kes dizanê Kompaniyê wan a li vir firotinê hene bes çêkirina wan tişta em bêjin gerek tiştê wayî sînaî bin ya jê berikan bin li derveyî Elmanya tên çêkirin ji ber bihabûna bihabûna karkera bihabûna tişta li derveyî Elmanya tê çêkirin. Kompaniya tepî şonê ya ev kompaniya ku ez tê de kar dikim ya yekemîn e di Elmanya de ku em vî karê hanê pêk tînin em bi xwe dirûtinê dikin em bi xwe jê dikin em bi xwe difiroşin. Ev kompanya ya yekemîn e û ez û ev xortê me yê Kurd em ê yekemîn in di vir seraserê Elmanya ku em di kompaniyeke wilo de kar dikin. Niha te çend ciwanên Kurd birine da ku li vê kompanyayê kar bikin? 5 xortê Kurd li cem me an em bi hevdu re kar dikin. Em bûne nimûnek ji wa kesê Elman ê ku di wir de şixulin, kesên Elman bi rastî 40 salê wa, 50 salê wa, 30 salê wa di wir de kar dikin û yê wayî terziyê ku di wir de kar dikin. Di dorê Alman dor de hene yek 30 salî dor de kar dike yek 28 salî dor de kar dike û demekî gelekî kurd de em em cê de meselen bêjin yek bû serokê beş û ez jî ez bûm rêberê berhemê mudîrê întacê dor de. Helwesta kar her wiha ti carî ne serê min de û ji ber me ti carî vê baweriyê netanî ku em bibin tiştek dor de lê tenê hedefa me em jê bêjin em ewlo di fikrê me de û em ne hejmarek bin dor de em tiştekî em pêşkêş bikin û em tiştekî pêwîst bin dor de bi me ve werin girêdan em vî xebata xwe pêk bînin roj bi roja bêjin bê wela va ciwanên Kurd penaber in li cem me kar dikin ev nûmen em dibin nûmenek ji wa re wek em wek mînakek ji her kesê dor de çêbûne bi rastî. Baş e. Ji ber we guhertin di vê kompanyayê çêkirî yan jî we karîbû rolekê baş bilîzin. Hûn ji aliyê rêveberên kompanyê ve hatine xelatkirin gelo? Ev serê çar sala xelata firotaniya herî baş di Google Elektronik de ji me pêşkêş dikin. Ev xelata hanê di riya Googlê de di bajarê Berlînê de didin her kompaniyê. Her kompaniyê yê ku her sal her sal çi tiştekî baş pêşkêş kirine, ew xelatanê dema ku rêvberê giştî ku tê kompaniyê û vê xelatê pêşkêş dike seraserî wê na dibêjê spasiya me dike, ev ji me re tenê xelata gelekî pêwîst e bi rastî û gelekî bi hêz e ji me re û û qedr û qîmetê me li cem wa gelekî gelekî heye. Ev tişt derfetek ji me re gelekî baş me dît û tiştekî gelekî pêwîst bû ji me re gelekî xweş bû bi rastî. Ev ji me re tiştekî gelekî mezin e. Belê. Û ji bilî vî karî ji xwe hûn bijûlî werzîşa gogê yan fetbolê jî dibin. Eger em behs bikin barim tu niha tîmeke zarokan birêve dibe. Hinekî behsa vê gavê jî ji me re bike. Belê, ez dema ku ez giham Elmanya di 2000 û destpêka 2015 de ez bi tenê xwe mûr berî zarokên werin. Ez sal û du meha ez min bi Tîmek Alman er min futbolê re min lîst. Ez salek û du meha bi war mam. Dû re min xwe dest bi kar û xebatê xwe kir. Ez jê piçikekî dûr ketim lê ez mam têkeliyê min mane bi war e. Ev serê salekê nefsa wî tîmî ev rêhnerek derfetek rêhnerê futbolê a zaroka dane min û ew tîm bi xwe ji min re em bêjin şehade tedrîb jê re dibêjin ji min re derdixin. Ew bi rastî gelekî mitlûfe li vê Almanyayê. Têkeliyên gelekî bar hene. Ev serê salekê ez zaroka tîma zaroka yê Almana ez pêk tînim. Belê. Eger em bipirsin şîrek te şîreteke we berî ku em bi dawî bikin ji bo ciwanên Kurd taybet yên li Almanyayê kar dikin yên dixwînin hûn wek ku li gorî ezmûneya xwe hûn ê çi karibin şîretê pêşkêşî wan bikin? Tek şîret ez dixwazim ji tev ciwanên Kurd re bêjim. Îro roj li Almanya gelek astayîngên ji mer çê dibin di riya partiya rastgiran re jêr bêjin Hizb el-Yemîn el-Muteterif AfD ya Almanî got çê dibin evanê got dijî penabera kar dikin. Ti çekê me di riya ya wer tune ji pêvî xebata me, ji pêvî tiştê ku em pêk tînin. Yek jê wexta ku rêvberiya giştî wexta ku di xelat pêşkêş kir û qala vê partiya AfD kir, yek ji wan gotina got ku îro roj ev a partiya ku dijî penabera dikin xwezî bihatana vê kompaniya me ne. Û va her pênc xortê penaber yê Kurd dîtibana hingî wê gelek tefkîra wan a bi rengekî dî bana. Ev ser ev ser em bêjin kompaniya me vîca gelek xortê me hene rasî derfet li vir Almanya hene. Alman gelek qedr û qîmetê didin van xortê ku jîr û zane û jîr û zanê me gelekî hene. Xortê me gelek hene vê ku kar û xebatê xweş dikin. Ez dixwazim bi hêvî me ji wa bixebtin, kar pêk bînin. Derfet ji vir gelekî heye û her tişt li ber we fere ye. Û bera em nimûnekî ji va kesê vir re hemûkî bin. Wek hewayê em xortê Kurd û penavê Qamişlo. Belê. Gavên me we, gavên we yê bê wê çi bin gelo hûn dizirin çi bikin, çi pêşkêş bikin û gotinek dawî jî ji we bibihîzin. Gavên me ana kompaniya me ber firebûnê diçe. Em kompaniya me ana seraserî Ewropa tevî de em firotina we gelekî hemû seraserî Ewropa ji Swîsrayê, Brîtanya berê dikirin, Nerwîc, Belcîka ana firotina we em dixwazin bidin bi aliyê Dubey û Îmarat wa de jî em ana tê de dixebitin. Gotina min dawî gelek spasiya kanala Boyer FM dikim ku vê derfeta hanê dan min ez gelek gelekî spasiya we dikim û ev karên xeba karê we gelekî gelekî pêwîst e karê we gelekî bi pîroz e gelek spasiya we dikim. Gelekî spas bimînin di nav xêr û xweşiyê de serkeftinê jî ji we re hêvî dikin. Guhdar û bînerên Bûyer FM piştî vê navberê li bendî bibin berdewam in helbet.